Xunav Xelîl, Rêveberiya Komîta Tenduristî Kongra Star, Kantona Firatê. Ji xwe rewşê ku niha li dinyayê bi giştî diqewime ku rewşên berbiçav in. Yanî em her car dibêjin şerê cîhanê sêyemîn di meriyetê de ye. Li ser vî gelî, li ser tevahî dinyayê pêk tê. Bi taybet jî dewletên hegemonîk, dewletên desthilatdar her tim em dinêrin dixwazin va gelana tengav bikin, va gelana di qirkirina re derbas bikin. Ya girîng ji wan re hegemoniya xwe, desthilatdariya xwe, dagirkeriya xwe berdewam bikin. Bi mijarên aborî, bi mijarên madî ev bîtir ji xwe re esas digirin. Yanî hebûna gelan, gelên azad, gelên karibin ku bi rengekî wekhev, bi edalet, bi nasname jiyan bikin her tim vê yekê red dikin. Serweriya xwe bîtir didine pêş, hegemoniya xwe bîtir didine pêş. Encamên ev dewletên ku bi vî fikirî, bi vê şêwazî tev digerin jî berbiçav in. Şerên ku niha tên kirin, meselen bi taybet li Xezayê niha ku tiştê derketiye holê ku ew gelê Xezê di mecaeke birçîbûnê ye pir zirar û pir xerab re derbas dibe. Yanî em dibînin jî meselen di niha di qirnê niha em jiyan dikin, di rewşê em niha de civak, zarok, jin, ciwan di birçîbûnê re ji ber birçîbûnê ve bimirin, rixmî pêşketinên ku niha cîhanê de çêbûyî yanî demê salên ku niha em tê de bi rastî tiştekî pir biêş e, tiştekî pir zehmet e. Çiku rewş ne rewşa ye ku niha însan ji ber birçîbûnê ve bimirin. Em êdî gihîştine demeke ku însan karibin bi edalet û bi wekhevî bi hevdu re jiyan bikin, ne bi mijarên birçîbûnê ve bigihîne asta mirinê. Lê bi rastî jî hîsara ku niha dane ser Xezayê û şerê ku niha li wê derê tê kirin bi rojane bi sedan zarok, bi sedan jin, bi sedan ciwan ji ber birçîbûnê her wiha sû'texziya ku xwarinê didin jî gelek jî ê ku mutesemim e, ê ku zirarê xwe heye. Yanî ev civaka careke din tengav kirine, zarokên vê civakê di kuştinê re derbas dikine, di birçîbûnê re derbas dikine. Bi rastî jî di pîvanên tevahî dinyayê de bigire, di pîvanên şeran de bigire jî di şeran de jî hinek pîvan hene, hinek qiyem hene, hinek qanûnên exlaqî hene. Çi bibe bila bibe mirov wê civakê wa zarokana wa civakê di birçîbûnê re jî derbas bike, hîsarekî bide wan ser wan, ev ne pîvanekî exlaqî ye, ne qanûnekî exlaqî ye. Yanî em dema behsa qanûn dikin, qanûn bil esas li ser esasî qiyemên exlaqî hatiye danîn, ji bo tiştekî exlaqî hatiye danîn. Em rabin di şeran de jî qiyemên xwe yên exlaqî çekin, civakan di birçîbûnê re ji ber birçîbûnê bihêlin bimirin, rastî ev tiştekî dûr e pîvanê însanetî bi giştî ye. Yanî merî bi vî şiklî kanê bi nav bike. Ji ber vê yekê jî belkî me dît gelek dewletan, 27 dewletan vê dawî îro di rojan îtîfaqek çêkirin ku bi çi rengî be ev hîsara li ser Xezê bê rakirin û alîkarî ji Xezê re û ji zarokên Xezê re, ji gelê Xezê re derbas bê. Lê tiştên hat disa derket holê ev tişta pêk nehat. Rixmî 27 dewleta li ser erê kir ev biryara em dinêrin pêk nehat. Yanî ne musaedê ku darin tam digihêjine wan, ne ew îtîfaqiya ku li hev kirin ku ev gel di vê hîsarê derkeve dîsa pêk nehat. Di vir de çi diyar dibe ku careke din dewletên hegemonîk û dewletên ku li kêlek wan kîjan dewleta qewim bê hevdi digirin yê di ortê de yê di holê de wan de dibe dîsa va civaka ye. Yê di holê de bi birçîbûnê, bi mirinê re, bi jiyanekî nikarin jiyana xwe bi aramî berdewam bikin, dîsa careke din va civaka ye. Eynî ev tişt niha li Efrîqa jî mesela em dibînin dîsa mijarên birçîbûnê, xizanî di wê rewşê re dîsa tê derbaskirin. Sûrî jî ji vê yekê ne dûr e. Mesela li Sûrî jî rewşa niha tê jiyankirin piştî ketina rejîma Behs, gelê Sûrî qaşo derket li beramberî sîstema Behs, li beramberî sîstema desthilatdar ku karibin bi azadî jiyan bikin. Îdî li beramberî vê desthilatdariyê tinekirina nasname, tinekirina ziman, lê careke din em dinêrin hikûmeta demkî ya nû hatî eynî rêbaz bi kar tîne. Eynî rêbazê rejîma Behs lê bi navekî din. Tiştê li Siwêdayê diqewimî, tiştê ku li ser gelê Elewî diqewimî, yanî ne dûrê Xezeyê ye. Di gelan di komkujiya re derbas bikî, di qirkirina re derbas bikî, di bi rêbazên hane tu nebî ev zarok e, ev jin e, ev mêr e, ev bi emir mezin e, di pîvanên wan yên exlaqî nêzik bikî, nêzî wan bibî, bi wî şiklî wan tune bikî, ev hemû wekî mijara xezayê tê. Yanî ew jî pîvanekî dûr e însanetiyê ye. Yanî ev rewşên ku niha li dinyayê em dinêrin têne qewimandin û dewletên navnetewî jî belkî bi daxuyînên devkî didin, lê di rastiyê de li beramberî va tiştana biryarên rast nane girtin. Biryarên rast ku bêne sekinandin ev tiştên ku li ser vî gelî diqewimin biryar dernakevin. Ev jî bi xwe re rastî xetariyeke mezin li ser tevahî cîhanê tîne, ne tenê li ser Rojhilata Navîn. Dema ku îro li Xezayê ye. Li Sûriya ye, li Efrîqa ye wê siba îhtîmal heye li dewletekî din bê, li bajarekî din bê. Ji ber ku ev tişt xwe dubare dikin demê ji wan re sînor nêne dayîn. Ji ber vê yekê jî em wek ciwanên Kobanê, jinên Kobanê bangê me ji bo tevayî dinyayê heye. Yanî êdî pêwîst e li beramberî rêbazên bi vî şêwazî hinek gav bêne avêtin. Êdî ev rêbaz ne rêbazên çareseriya pirsgirêkên gelan in. Rêbazên hegemonîk, desthilatdar, Gel di birçîbûnê re derbaskirin, gel qirkirin, tinekirin ne rêbazên ku tu karibî cîhanekî aram bidî avakirin. Rêbazê aramiyê bi wekhevê, bi edalet, bi hevdu guhdarkirin, mafê hevdu naskirin tê karibî cîhanekî azad bê ava bidê avakirin. Banga Rêber Apo ya herî dawî jî ji xwe ji bo her kesî derbasdar e, ne ji bo gelê Kurd tenê. Banga Aşîtî û Civaka Demokratîk ji bo cîhanê hemû derbasdar e. Ev bang xelasiya tevayî cîhanê ye. Banga Aşîtî û Civaka Demokratîk wê bihêle di tevahî cîhanê de, tevahî Rojhilata Navîn de tevahî gel bi pêkhateyên xwe, bi edyanên xwe, bi çandên xwe, bi nasnameyên xwe karibin bi aramî jiyan bikin. Bi taybet jî ev mecaa tê kirin, pêwîst e her kes li beramberî wê bisekinê, bi daxuyaniyê bidin û rastî bi gelê Xezayê re bibine alîkar, gelê berxwedêr, gelê ku dixwaze bi berxwedaniya xwe dixwaze bi aramî û bi azadî jiyan bike.